Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Necm de em li di ayeta 26 de em mabûn. Înşallah îro Xweda hez ke em ê vê mijara xwe bidomînin. Ayetê mayîn bi qederê ku wextê me têr kir em ê tefsîra wanekê bikin. Di ayeta 26 de Rabbê Alemê ferman kir û got, Estaizu billah, وَكَمْ مِنْ وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى. Li asîmanan gelek melaîket hene ku mehderiya wan feydeya tu tiştî nade. Ji bilî kesê ku Xwedê jê re bivê û jê razî be. Malûm e gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, li gor qenaeta muşrikê Mekkê di zemanê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de, li gor baweriya wan, li gor zanîna wan, digotin ev senemê ku em ebdîtiya wan dikin, malûm e senem parêz bûn, di nava Kabê de 360 senemê wan hebûn, ji wan re ebdîtî dikirin, wan diparêstin û digotin ev nakê ew ê şefaeta me bikin li cem Rebbê Alemê, ew ê mehderiya me bikin li cem Rebbê Alemê. Êdî Rebbê Alemê dibêje yanî li asîmana gelek milyaket hene. Û ji te re bêjim yanî ku em bêjin ew qas bi qedr û qîmet in cem Rebbê Alemê. Şefaeta wan jî tune ye. Yanî weke bêjek ti kesek heta ew milyaketê li asîmana bi xwe jî ti kesek nikare şefaeta kesekî bike roja qiyametê, wan ji agirê dojê, agirê cehennemê wan xilas bike, wan biparêze. Yanî ew ê çawa ev senemê wey ku we bi destê xwe we çêkiriye, we ji kevira we çêkirine, we ji textika we çêkiriye, ji dara we çêkiriye, ji hesina we çêkiriye, ew ê çawa em bêjin ev ê şefaeta we bikin li roja qiyametê. Belê şefaet heye, lê belê Rabbê Alem illa min ba'di en ye'zenallahu limen yeşâ ve yerda bi tenê ew ê ku Rabbê Alemê bixwaze bivê û ê ku jê razî be. Mesela Rabbê Alemê ji pêxemberê xwe razî ye, pêxemberê me aleyhissalatu vesselam heqê şefaetê daye wîna kê ew ê şefaetê bike. Ê ku Rabbê Alemê heqê şefaetê daye wana kê ew ê bikin. Lê belê evan senemê ku hûn dibêjin, evan textik û dar û hesinê ku hûn dibêjin li cem Rabbê Alemê ew ê şefaeta me bikin, mehderiya me bikin, ev nakê tiştekî tiştekî wilo tune ye. Misoger ev nakê derew e. Êdî di ayeta dî de jî Rabbê Alemê got, Estaizu billah, İnnellezîne lâ yu'minûne bil âxiretî leyusemmûnel melâikete tesmiyetel unsâ ve mâ lehum bihî min ilmin în yettebi'ûne illezann ve innez-zanne lâ yugnî minel haqqi şey'a. Bêguman ewên ku bi axiretê baweriyê naînin. Bi rastî ew melaîketên mê bi nav dikin. Hal ew e ku zanîna wan bi vê tune ye, tenê li pey gumana diçin. Bi rastî guman mirov ji heqiyê bêminet nake. Malûm e di Qur'ana pîroz de Rabbê Alemê di gelek ciya de behsa milyaketê xwe dike. Lê belê ev. Zanîna ku em zanin ku Rebbê Alemê xeber daye me milyaket çi ne, pêxemberê me çi ne, zanîna me û ya wan muşrikan ne wek hevdu nagire. Yanî ew xebera ku Rebbê Alemê daye me û ev tiştê ku milyake muşrikê Mekkê dibêjin. Muşrikê Mekkê digotin milyaket mê ne, yani ne nêr in, mê ne. Ne em bêjin ne zilam in, pîrek in. Wiha em bêjin digotin. Û digel vê jî yani ti zanîna wan, gumana wan tune û bi tenê zan bû. Tê di Qur'ana pîroz de zan Carna bi mana xweş tê zanîn, mana winakê mana em bêjin zanîn e û di gelek ciya de jî mana zan, şubhe, guman yanî tê zanîn Qur'ana pîroz de. Di vir de jî yanî mana zan yanî bi tenê zanna wa wilo ye, zan dikin yanî. Ne ku em bêjin ilmek li cem wan heye, ilmekî wan heye ku em bêjin yanî ev nakê em bêjin yanî mê ne. Bi çima jî wisa digotin? Yanî ji ber ku em bêjin ya ewil te dît pîrek mesela em bêjin ji heysiyet ku em bêjin yanî xuluqiyeta wan ke Rabbê alemê weka zilaman çênekiriye. Û xisûsen di zemanê wan de, zemanê muşrikê Mekkê de ji xwe pîrek ne tiştek bû. Ji ber ku zilam serdestî wan bûn, dixwestin ku haşa Ew îlahê ku evdîtiya wan dikin ew jî pîrek bin. Ji xwe navê Lat û Menat û Uzza ev navê pîrekan e, ev nav li wan kiribûn. Yanî ji ber ku mesela em bêjin ev nakê zeîf in em karibine bi wanekê. Erê çiqas em dibêjin ev nakê navbera me û Rebbê me de ew ê şefaeta me bikin lê belê bere ji me ne ji me ne bi qewettir bin. Qeweta me ser ya wan be da ku em bêjin yanî Nexla ku em bixwazin em karibin ewa jî her wekî wisa bêjin yanî. Yanî yanî em bêjin îlahkê wisa ku yanî ti eleqê xwe ji wanekê neîne û ez ji te re bêjim ew çi bikin karibin bikin. Ya duwa jî ji ber ku ev neke şehwetperest bûn yanî ji dûrî huzura we ji bo ku şehweta xwe jî dixwestin ku ev senemê han ev îlahê hanekê dîsa ev nekê pîrek bin. Lê belê ev tiştê ku ew dibêjin, ti gumana wan tune bû. Ferz kim îro em dibêjin milyaket, em bêjin Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de ji me re gelek ciya de behsa milyaketa dike ku çawa ne, bi çi şeklî ne. Ferz kim em bêjin di mesela Lut aleyhisselam de te dît malûmê wê ye di Qur'ana pîroz derbas dibe. Dibe rojekî du heb xort têne mala Lut aleyhisselam. Îca malûm e pîreka Lut aleyhisselam ew jî muşrik e, ew jî jiwa ye. Heta Rebbê Alemê dibêje di Qur'ana pîroz Daraballahu meselen lillezîne keferu imra'ete Nuhin we imra'ete Lut kaneta tehte ebdeyni min ibadina saliheyni fexanetahuma. Rebbê Alemê dibêje hem ji bo pîreka Nuh aleyhisselam û ji bo pîreka Lut aleyhisselam dibêje ew xaîn bûn yanî xaîntiya eqîdê yanî em bêjin dijminantiya pêxemberê xwe da zilamê wî bû ji ber ku pêxember bû hevalbendiya zilamê xwe pêxemberê xwe da nedikir çû hevalbendiya muşrika dikir. Ji dema ku ev her du xortê han têne mala Lut aleyhisselam pîreka wî çi xeberê dide wan wan muşrika dibêjin werin va du heb xortê delal hatine mêvandariya me. Radibin malum e qewmê Lut aleyhisselam dûrî huzûra we dev ji pîreka berda bûn yanî bi zilama mamele dikirin, mamela xirab dikirin. Îdî zemanok ev her du xortê hayî delal hatine mala wanekê radibin dora mala Lut aleyhisselam dorpêç dikin û dibêjin tu wa her du xorta lazim e tu teslîmî me bikî. Lut aleyhisselam çiqas ber wa dibe na em misoger em qebûl nakin. Lut aleyhisselam dibêje kam were qîzê min hene ez li wa mehr bikim yanî yanî çima hûn dibêjin na. Lut aleyhisselam zehf ber ber dikeve ku yanî ji ber ku ew jimara wa zehf in û mala wî dorpêç kirine û qeweta wî zayîf e kesekê wî tune. Ew her du xort jî Fêm dikin ku Lut aleyhîsselam ketiye tengasî de êdî wisa zaf aciz dibe. Yanî hem ji ber ku ev tiştê hayî neqenc, pîs. Ji ber wê mesela em bêjin Lut aleyhisselam aciz e û ya muhîm jî ev her du xortê han mêvanê wî ne li mala wî de ne. Yani çawa em bêjin yani wilo em bêjin vê tiştî bike. Tedî di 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 em bêjin di adetê me Kurda de heye xisûsen. Tedî got neyarê me jî were mala me em bêjin tu li mala me de yî ez mala xwe de çiçekî ji te nakim here Gol derve ez te bigirim nizam ez çi bikime ji te ez ez ê ecêbekî bi meseleyê te de nî. Yani ev neke di adetê me de jî heye yanî. Îca ev her du xortê hanekê em bêjin mêvanê wî nakê bûn. Îca di vê ayetê de jî vê meselê de jî ya ya Lut aleyhisselam de behsa Rabbê alemê milyakete dike. Îca ev milyaket malûm e dibe ey Lut tu here û paşî wî qewmî ev di her du milyaketê hanekê wan em bêjin helaq dike. Îdî weke vê meselê Rabbê alemê ji me re behsa milyaketekê de got çi çiştin, çi kirin, dikarin çi bikin mesela di vê de yani Rabbê alem dibêje xwe xistine şeklê însana de. Tevî di gelek zemana de jî em bêjin dema ku Cebraîl aleyhisselam tê cem pêxemberê me şeklê însana de xisûsen Dihyeyê Kelbî heye sehabiyek xisûsen di şeklê wî de di rengê wî de tê. Îdî evan muşrikê Mekkê ji Rebbê Alemê weke bê ji wan dipirse, yan ev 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 gumana we ev xebera ha we ji kur anî ku em bêjin milyaket mê ne, he? Mê ne yanî pîrek in em bêjin, yanî hûn ji kur bûn dizanin ev nakê bi tenê zan ne. Îca Rebbê Alemê di ayeta dî de got, Estaidu billah, Fe'arid ammen tewelle An zikrina ve lem yurid illel hayate dunya Îdî tu jî berê xwe ji wanên ku pişta xwe dana Quranê vegerîne û ji jiyana dinyayê pê ve ew tiştekî din naxwazin. Îca evan însanê ku em bêjin temamê şixul û karê wan dinya ye. Temamê armanca wan, evîna wan, meqseda wan dinya ye. Û ji bo dinyayê em bêjin berê xwe ji vehyê wehyê dizîvirînin, pişta xwe dine wehyê, ji te re bêjim em bêjin wehyê nabînin. Îca Rebbê Alem bêje ey Muhammed aleyhisselam Tu jî berê xwe ji wan bizîvirîn. Yani însanê ku berê xwe ji heqiyê zîviran, îşê me bi wan re jî tune ye. Dixwaze bere kî dibin bere bin, bavê me bin, birayê me bin, eşîra me bin, kî dibin bin. Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz dîsa sûrê Tewbe dibêje, Seîd Bîllah dibêje Qul în kana âbâukum ve ebnâukum ve îlâ axir ayê ehabbe îleykum minallâhi ve resûlîhi ve cîhadin fî sebîlîhî. Dibê ma gelo ji we re şîrîntir e Pêştir e ji Xweda û ji pêxemberê wî û ji cîhada ziriya Xwedê de. Eger wiha be bisekin heta ezabê Xwedê were. Îdî ha Rebbê Alemê dibêje evan însan bi tenê yanî dinya ye meqseda wan e kî. Îca ev ilmê ku derheqê milyaketê de zanîbûn yanî ilmê wan jî dinyewî ye yanî ji xeynî ilmekî dinyewî ku em bêjin bizanibin tune dinya ye. Bi her tiştî bi çavê dinyayê dimeyzênin. Got vir de em bêjin tu hukmekî Rebbê alemê tune ye. Malûm e îro jî di fen û ilma îro ya dinyayê ew tev tev dinyewê tiştekî em bêjin ilmê wan tev girêdayê bi dinyayê ve ye. Ferz kim Tu dibêjî însan çi ye? Tiştê ku ji me re bêjin çi ye? Însan em bêjin yanî dûrî huzra we ew jî weke em bêjin heywanekî. Tê çawa heywan ferqa em bêjin heywanekî bi aqil. Tamam. Heywanê natiq em bêjin. Xeber de yan jî bi aqil e. Heywanekî wiha ye yanî ferqa me wiha heywan ev e. Çawa em bêjin heywanek di diya em bêjin diya wê heywanê pê pê hemil dibe û dûrî huzra we û paşî zemanekê dî dizê. Her wiha pîrek jî wiha ew jî însan em bêjin pê bi hemil dibe û ez ji te re bêjim pêşî 40 rojî em bêjin em bêjin em bêjin dimîne û paşî hinek hin bi hin êdî heta ku can tê ruh tê û tê dinyayê. Yanî bi meqseda bi çavê dunyewî li dimêjin bi laboratuara bi fîlma bi vî şekilî yanî însan wiha ye. Ê baş e em em dibêjin baş e beriya însan însan ji bo çi hatiye? Meqseda însan çi ye? Ji te re bêjim ew e here kurê Rebbê alemê ev mesela em meyzênin yanî însan di merkeza dinyayê de di nîvê dinyayê de dinya li dor wî dikere. Yanî her tişt ji bo wî hatiye. Xulqandin. He? Tênî malûm e Bediuzzeman dibêje. Dibêje ê got çavê kermêşê çêkiriye ê tav jî çêkiriye ew e. Malûm e kermêş çavê piçûk e. Ji bo kermêş em bêjin ya jî mêş dinyayê bibîne lazim e tav lazim e tav. Ji ber ku malûm e bê tav dinyayê nadîtin. Ê ku ew çavê biçûk çêkiriye ji bo dîtina wî çavî jî ew tav jî çêkiriye. Yanî ê xaliqê Çavê mêşê kermêşê û xaliqê xaliqê tavê eynî ye. Eynî ye. Ew jî Rebbê alemê ye. Îdî yanî Rebbê alemê ev tiştek bê bê ew çê nekiriye. Îca îro însan jî em meyzênin li dinyayê her tişt ji bo însan çê dibe. Dinya ji bo wî digere, tav ji bo wî derdikeve, em bêjin ba ji bo wî ew dibe. Yanî her tiştekî li dora însan digere. Em meyzenin însan bi xwe nikare vê sîstema han çê bike, xul bike. Van tiştek teveka li hevdu biedilîne. Ne mimkun e. Ne mimkun e ku em bêjin vê bike. Ha baş e, wê demê însan ji kur hatiye? Ji bo çi xulq hatiye xulqkirin? Ew ê here bi kur ve? Îdî em van pirsa ji van alimê fennê em dikin. Bêjin alimno, zanano, ka bêjin me re ev çi ye? Ê dibêjin ka li laboratuwarê û li ser kompîturê bilgisayarê ka meyjin tiştekî wiha hatine. Ji ber ku ev neke nayê pîvandin, rismê wê nayê kişandin, filmê wê nakê. Û bersiveke van însana jî tune. Dibêjin wê demê ew ê însan em nizanin ji kur hatiye here ku dirê ew ê ji te bêjim ew ê bibe ax û bicehme here. Yanî mexseda gotina wan ke ji însan de vî şiklî ye. Lê belê Rebbê me, Rebbê alemê bi wasîta pêxemberê xwe aleyhîmusselam ew ew wehya ku ji me re şandiye tiştê ku em nizanin malûm e hûn dizanin her wekî hûn dizanin di Qur'ana pîroz de ji destpêka xulqiyeta însan ku Rebbê alem bêje Estaizu billah ve iz qale rabbuke lil melaiketi innî cailun fil ardî xelîfe. Bêjin ji destpêka însaniyetê ku însan çawa hatiye dinyayê Rebbê alemê dest pê dike û ji te re bim çawa hatiye dinyayê, ji te re bêjim em bêjin di nava zikê diya xwe de çawa mezin dibe ku Rebbê alemê çawa em bêjin rih didiyê de, ji te bêjim 40 rojê ewilî em bêjin em bêjin wisa mesafeyek em bêjin zemanek Pî 40 rojê dî tiştekî dî tê serê wî nake pî 40 roj dî heta ku vî şeklî Rebbê alemê ruh pif dike wî însanî û em bêjin got hê zikê diya xwe de ye Rebbê alemê em bêjin ecelê wî dinivîsîne rizqê wî dinivîsîne û wî şîne ser rûyê erdê heta kengî ew ê li heyatê bimîne Rebbê alemê em bêjin behsa van tevveka ji me re dike. Îdî Eger ku tu bizanibî yani însan ji bo çi hatiye dinyayê, çi dike, ha wêngê lazim e tu wehyê bizanibî, te wehyê xwendibe, te em bêjin te ev nekê xwendibe. Eger ku te ev nexwendibe, ji te re bêjim wê hingê tu nizanî tu ji kur hatî tê herê bi kur ve. Yani tu ji kur hatî tê herê bi kur ve. Ev nakê tevek em bêjin Rebbê alemê bi serdema em bêjin wehyê vanakê ji me re dibêje. Eger tu wehyê bixwînî tê vê bizanibî tu kî ji kur hatî tê herê ku dirê. Êdî yanî ev ilmê dinyayê yanî ku em bêjin bi çavê dinyayê em li van meselê hanekê meyzenin Em bin vê de em nikarin em rabin ji Rebbê alemê bi wasîta pêxemberê xwe aleyhî selatû weselam û bi wasîta wehyê me dide zanînê ku em çi ne, em ji bo çi hatine. Ha dema ku însan vê bizanibe mana heyata wî çêdibe. Em bêjin avêka îro li Ewropa mesela em li Ewropa ne. Yanî tu dimeyjêne însan ti mexseda wan tune. Ti armanca wan tune ye. Şeveqê çine îşê xwe êvarê têne malê. Yanî ti heyat û zewq û lezet ji heyata xwe nastîn. Ji bo ji bo wênakê jî yanî çi çi dikin wa tetmîn nakin. Çi dikin? Avêga li vê derê dûrî huzura we tikan hene tikan esrarê difiroşin. Tu çî dikanê weke qehwekî tê li welat qehwê me hene. Çayxanê me ê gul çayciyê çay çay vexwê. Ji xwe re çê çayxanê qehwê em bêjin kafeyê tu dirûnî dibêjî mir ka ji min re esrarekî werê ne. Esrar tê ne ba te ji xwe re dipêçî weke perê ji xwe re vedixwî ji te re bêjim perê xwe tî çi. Tamam. Yanî ti qedexe tune li vê derê. Mêrg çi em bêjin vê derê qumar ne qedexe ye, fuhûş ne qedexe ye, her tişt serbest e. Çi dikî perê xwe tê û dikî. Vêga terî malûm e li van welatê ku em bêjin yanî ev neke ne qedexe bi terî em bêjin însan dixwazin vê bikin em bêjin ji ber ku em bêjin yanî terî tiştê qedexe şîrîn ber dilê însan e. Îcar li vir vir tiştê ku ber ku qedexe tune ye însan karin her tiştî bikin. Lê belê dîsa jî ev wan tetmîn nake. Tiştine dî dixwazin. Carna hûn televîzyona hûn dimeyzin dibêjin li va dera misalan tiştine wisa ku yani em bi yav nake ça wisa dikin. Yani bo çi wisa dikin? Ji ber ku tiştek wan tetmîn nake. Dixwazin ku tiştine dî bikin. Her roj tiştine dî tiştine dî dikin nakin tetmîn nabin. Weke weke ava behrê ku însanekî tî be tu ava behrê vexwî. Ê çiqat vexwe xwest tîbûna te zêde bibe. Tu dimeyzînê piştî ku evan însana Müslüman dibin Subhanallah. Dev ji wan îşê xwe, karê xwe bi înan bikin, bawer bikin. Cil ne wilo em bêjin kevin, qetiya xwe dixwin lê belê zehf kêfxweş in. Dibêjin em ji xwe re em çiqas em kêfxweş in. Wisa bi eşq û bi kêf hûn bawer bikin piştî ku îja îmanê tînin sekin bi wan nakevê. Dibêjin lazim e em zû van însana dê jî xilas bikin. Heta caran hinek ji wan dibêjin bê çima heta vêga we ji me re negot. Eger we gotibûna belkî bav û kalê me jî misliman bûbûna. He? Îdî yanî meqseda meqseda em bêjin însana ku Rabbê Alemî ji bo çi çêkiriye eger însan bizanibe însan dinya wî jî xilas dibe axireta wî nake jî. Îca evan însana ku meqseda wa dinya ye. Behşt çi dinyayê dimeyzin. Dinya wa jî çi? Û axireta wan jî çi yani li dinyayê wê çi bikin yanî. Yanî yanî ti mal û serwet û meqam van însanan tatmîn nake. Rebbi Alemîn gotiye Estaizu billah Ela bi zikrîllahî tatmainnul qulûb. Yanî hûn bizanibin qelb bi zikrê Xweda, bîranîna Xweda ku însan yanî Xweda însan ancax qelbê însana mutmaîn bibe, tatmîn bibe. Yana Tatmînî li dinyayê tune. Kam êjin îro tu dibêjin însan ev qas xerabiyê dikin, neqencî dikin, dikin nakin têr nabin. Lê belê însanê ku bawermend e. Yanî tenê wê wê pêlê we meyzan wan birayê me yê Filistînî di wan tunela de bi xurmekî bi xurmekî heta got xurmekê dikirin du ferq heta rojekî. Yanî digel ku ew qas di nava wê tengasiyê wê Em bêjin tehdeyê de dîsa jî kêfxweş in. Ji ber ku baweriya we bi Xwedê heye, îmana we bi Xwedê heye, ji heyata xwe lezetê distînin. Heta bimirin jî. Bimirin jî. Te dît zemanê Pêxemberê me aleyhi selam de sehabik şehîd dibe. Şehîd dibe îca ê ku wî şehîd dixe zemana ku wî şehîd dixe dibê ew sehabî dibêje ez sond dixwim bi Rebbê alemê min min kar kir. Min kar kir, ez neqisirîm. Ev mişikê han bi ya min ev însan kuşt. Evî çi kar kir? Paşê dipirse, lêkolînkî dike, dimeyîzînin ku evan însanan baweriya û bi heyateke dî heye ku werine kuştin di oxira vê dînî de şehîd dibin, wan derence û meqamê mezin û bilind Rebbê Alem nesîbê wan dike. Ji bo vê yek ev vê dibêjin. Bi ser wê gotin ev însan hê misliman dibe. Mecin yani dema dimirin jî kêfxweş in. Yani insanek ku bimire tevî vêga temamê insana dibêjin ku ji bo xatirê ku nemirin çi ji destê wa tê dikin. Tenya me çine textora, tabîba, îlaca, dermana bi kar tînin, îstîmal dikin ji bo xatirê emrê xwe dirêj bikin. Lê belê insana ku bêje xwezî ez werme kuştin ji bo dînê Xwedê. Çima? Ji ber ku yanî heyata xwe wî nakê yanî lezetê jê sîne ku wê here cem Rebbê alemê bêjin wan meqam û derecê bilind. Em bêjin îca ev nakê bawerî bi însana vê dekir. Însanê ku meqseda yo armanca yo dinya be vî çî fehm nake û ji dinyayê lezet jî nasîne. Gelî temaşevanên hêja guhdarên ezîz em dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimîn di xweşiyê de emanetê xwe dabin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.